Di siyaseta navxweyiya Tirkiye de Alî Babacan, Wezîrê Darayiyê Beriyê Tirkiye, piştî xebat û amadekariyên demdirêj, bi civîneke berfireh partiya xwe ya bi navê Demokrasî û Raperîn, Ank û Devam, li Enqere paytexta Tirkiye ji raya giştî re danasîn. Serokê Partiya Devayê Alî Babacan, pirsa Kurd wekî pirseke serekeya mafnasî û demokrasiyê bi nav kir û mafê perwerdehiya zimanê zikmakî jî wekî pêwîstiyeke rewşa rastiya civakî li Tirkiye nerxand. Li gel wê yekê di bernameya Partiya Babacan de di serî de mijara aborî, daraz, parastina mafê mirovan, polîtikayên li ser penaberan, polîtikaya derve taybetî jî ya li Sûriyê û pêwîstiya guherîna pergala birêvebirina Tirkiyê bi berfirehî cih dikirin. Di derbarê çareserkirina pirsa Kurd de, yek ji damezrînerê Partiyê Parlamenterê Beriyê AK Partiyê Elahî Mehmet Emîn Ekmen, da zanîn ku ew ê li gel welatên cînar wê kêşeyê çareser bikin. Türkiye'nin çok yakıcı sorunları var. Kürt sorunu da bu. Kêşeyên gelek dilsojên Tirkiye hene û pirsa Kurdan yek ji wan kêşeyan e. Di 5 salên dawiyê de em dibînin ku di serî de li gel pirsa Kurdan diwarê edalet, hukuk û demokrasiyê de jî kêşeyên gelek mezin li pêşiya me ne. Pirsa Kurdan di bernameya partiya me de cihekê taybet digire û dê bi welatên cîran re bêçareser kirin. Hemû mafê welatiyên me yên Kurd bê ku wekî amûra bazariyê bê bikaranîn dê bê misyoger kirin û em Partiya Devayê ji bo ku di hemû werên jiyanê de wan mafên xwe bikar bînin em ê pergalekê wiha pêşkêşî gelê xwe bikin. Parlamenter Mustafa Yeneroglu ku heyama giberîn hay ji Partiya Desthilatdar AK Partiyê îstîfa kiribû jî, weke damezrînerê Partiya Alî Babacan ku di êdî li Parlamentoya Tirkiye de cih bigirin, partiya xwe ya berê bi tundî rexne kir û got ew ê pêşî darazî bêalî bikin. Türkiye'nin hukukunun tekrar restore edilmesi. Ji bo ku huquqa Tirkiye careke din bê sererast-kirin û ji bo ku di qada cîhanê de weke welateke demokratîk bê binavkirin, ev partiya hate ava kirin. Îro her gav demokrasiya Tirkiye tê wêran kirin û daraz wek amûreke tundiyê tê bikaranîn. Ji ber vê çendê jî berî her tiştî em ê bêalîbûna darazê û azadiya welatiyên xwe careke din dabîn bikin. Di warê azadiya çapemenî û ramananda. Em her roj bi felaketên nû re rûbirûne û êdî civat jî ji wan felaketan bêzar bûne û diwarê pêşa rojê de bêhêvîne. Ji loma jî Partiya Devayê tam di wextê xwe de hate avakirin. Helûn Firat ji kûkeça parlamenterê HDP'yê berî ku wefat kiriye dengîr Mir Mehmet Firat em, di nava damezrînerên Partiya Babacan de cih kirt. Firat got dêderiyê wan ji bo hemû partiyan vekirî bin. Babam kendisini çok açık ifade etmiş, çok değerli. Bavê min bi awayekî zelal, nêrînên xwe eşkere kiribû û ji bo gelê xwe jî kesayeteke girîng bû. Erka ku dikeve ser milê me ev e ku em jî veke bavê xwe ji bo gelê xwe ya baş çi be vê bikin. Em ê bi hemû kesayet û partiyên siyasî re ku başiya gelê me dixwazin, di nava danûstandinan de bin. Partiya Alî Babacan bi nod damezrînerên xwe çawa ku hate avakirin di Parlamentoya Tirkiye de jî parlamenterê wê heye û di Parlamentoya Tirkiye de weke Partiya Yazdemîn dê cih bikirin. Li gel wê yekê parlamenterê Partiya Saadetê ku îstîfa kiribû Cihangîr İslam jî rojên bê de tê çawerîkirin ku derbasî Partiya Alî Babacan bibe. Her wiha Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan jî li ser partiya nû got ku ev nabe alternatîfa AK Partiyê. Vural erişmiş. Kurdistan 24 Enqere.